Nanê me ye, nanê me ye, nanê me ye, ha! Canyar Kobanê, Em guhdar stranên te dikin evînî û netewî jî hene. Yanî ez dizanim hunermend bêtirî hunermendên me taybetmendiyek xwe heye, staylekî wî heye. Erê Dilxweş zanî her hunermendek dibê nifûsa xwe hebe. Hewiya xwe hebe, rengê xwe hebe. Tu li stranekî, tu awazekî guhdarek bikî, muzîkekî guhdarek bikî, berî dengê hunermend derkeve gerek tu nas bikî ev wê kî pê ye. Ez çawa ji te re bêjim? Dibe hunermend ya kesekî folklor distirê, ya kesekî hestiyar e, ya kesekî netewî ye. Ez xwe dibînim ez kesekî hestiyar, ez rengê atifî distirêm. Lê wexta tu dikevî nava erşîfê min ji 10 salan û vir de tu gelek stranên netewî dibînî. Ji ber Welatek şeetî. Miletek belengaz bû. Miletek perîşan bû. Miletek hat kuştin. Her kesek erkê wî ye, wacibê wî ye were li ser her bûyerekê çêdibe, her êşekekê çêdibe, dibe gorî van rûdawan ew hunermenda hazir be, ew jî tiştekî ji bo wê bêje. Yanî 2011 Yekem şehîd ne 11 bû, 12 bû. Ez timî dîrokan de ez şaş dikim, ez tarîxan hifz nakim. Destpêka şoreşa me yî Rojava. Yekem şehîd Viyan li Kobanî şehîd bû, yekem stran min ser çêkir. YPG bi hev diket, min li ser YPG çêkir. Milet penaber bû, min strana penaber çêkir. Pêşmergê me çêbûn, min strana pêşmerge çêkir. Efrîn min ji bo Efrînê min mewalek çêkir. Kobanî ji xwe hate dagirkirin min min li ser Kobanî min stran çêkir. Te didî berî wê jî min ji te re got bi Rûsya min bi erebî çêkir. Yanî ez ev ne rengê min e bes eva erkê min e. Ez hêvî dikim ev em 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 bigene em zemanekî em bigene warekî aram em bigin rehetiyakî ku ez vegerim ji xwe re stranê xwe evînî bêjim, ser eşq û evînê bêjim, ser çelengî bêjim, ser sirûştê bibêjim. Ev rengê min e. Folklor, tu çi dibêjî? Folklor, folklor gelekî min li folklor guhdarî kirî, gelekî ji folklor hez dikim lê ez xwe tê de nabînim ne reng ne deng yanî. Ez xwe di folklorê de nabînim yanî. Min rengekî xwe yê taybet çêkirî yanî. Belkî niha gelek kes awazê min guhdarî dikin zanin eva tîpê canyar e. Eva rengê canyar e. Baş e te got dibê ku rûdawek ku çi çêbibe li welêt dibê ku hunermend bi erkê xwe jî rabe. Belê. Gava ku Kobanê hatiye dagirkirin hatiye dagirkirin ji aliyê DAIŞ'ê ve, wê demê hestên te çi bûn û tu li ku derê bû? Wê demê ez li Hewlêr bûm. Ez hestê xwe çi bêjim? Yanî tu zanî bajarê te, welatê te, miletê te, xelkê te, mirovê te di şeveke xedrê de gişkî Yanî hinek riviyan, hinek birîndar bûn, hinek hatin kuştin. Bi sedan miletekî sivîl jiyana xwe bi der da. Kal, pîr, jin, zarok. Yanî hest wesif nabe. Ez nikarim hestê xwe ji te re şirove bikim. Ez bêm belkî te stranek jî Min stran çêkir, bêguman. Bêguman min stran dîrek çêkir. Ez li ser riya berê xwe ez ê bidim Ewropa, ez hatim Ewropa. Ez nehatim gihîştim vê derê jî. Tu zanî Dilxweş. Ez li vê derê nebûm. Em tiştekî nizanin, ne ziman û ne tiştekî. Mesela ne pînosek ji me re lazim e, navê xwe bi elmanî çi ye yan li kê derê tê firotan em nizanin. Û tevî vê ev klîbê min pênc şeş location tê de hene, cî tê de hene. Klîb gelekî berferetir e yanî ji klîbê min ê dinê berê kevintir. Şeş heyvan em di klîba wê de şixulîn. Şeş heyv bi temamî em di klîba wê de şixulîn. Hetanî me xilas kir û me weşand. Teban gotin ê mamoste Ronî Elî ne, awaz ê min in, îxrac derhîner Cîhad Kino bû. Di vê derfetê de ez gelekî dixwazim spasîne mezin û silavên mezin bişînim nivîskar û rewşenbîrên me yên Kurd ê Kobanî bi taybet. Çima Kobanî? Ji ber stran ser Kobanî ye. Ev ê ji Kobanî derketiye û ev ê di hundirê Kobanî de hinek mabûn jî. Bi seramserî Ewropa. Bi tewasil bi hemûan re kir, vîdeoyê xwe, dîmenê xwe ji min re şandin. Hemû di klîp de diyar in. Ew jî li dû min ban dikin, Kobaniya min, Kobaniya min, bûka min ji tenûrê. Ev jî di klîp de me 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 bi kar anî. Lê ka em niha bi zindî parçakî jê guhdar bikin. Kerem ke. Okey. Tembûr lê ûd. Oh na ava Kobanî tembûrê dixwazî. Bike û bihejîne Wê kîlorîkên mirinê bi ser kê da bilûrîne Ka ew çavên ku rondika ser dilan da bibarîne Goristana Wêranê wekî sirûdan bixwîne Goristana wêranê wekî sirûdan bixwîne Kobaniya min, Kobaniya min. Kobaniya min bû kamiş tenûrê. Ser û lingên zarokên te li kolanan bênav mane. Biskên diyan li ber piyan qîrîna dergûşan dane. Xemla bûkan sêwî dima serê zavan bê laş dima lehiyên xwînê cer disotin kîl hawara me Kurdan e lehiyên xwînê Cer disotin kîl hawara me Kurdan e. Spas ji deng û hestê te, destê te sax be. Sax bî spas. Dizanî stran dirêj e. Eva me hinek jê got lê stran ji wayê dirêjtir e û tevî zehmet e jî. Stran tenê ser tembûrê baş nayê gotin. Na na baş e. Te du beş jê gotin, bi xwe sê beş in. Erê Baş e, spasiya te dikim. Erê sax bî. Baş e, tu çawa fêrî muzîkê bî û te xwe te kanîbû staylekî cuda ji xwe re çêbikira? Tu çawa vê çîrokê ji kanî hinekî behsê vê çîrokê bikî? Erê te dî min ji te re got alboma yekê 2001 û a didiyan 2005. Yanî kesekî wek min gelekî kar dike, gelekî mişterî got a demê niha jî ez belkî salê heft heşt klîban çêdikim. Çima çar sal wê ortê de man. Piştî alboma yekê me derxist min belav kir. Min xwest ez ji nû de vegerim fêrî muzîkê bibim li ser usûla wê yanî. Û dûra ez tiştekî qe danexim. Ez li ser xwe kar bikim. Ez xwe çê bikim. Fe min çû meahed li cem me hene, ciyê muzîkê hene. Li hinkî reqê min min xwend muzîk û dûra jî li Helebê jî min hinkî temam kir. Ez hinkî fêrî wê bingehê muzîkê bûm, em bêjin Dewrê solfêj min kir ê nota ê çawa meqamatan û ritman û îqaan. Ez vana bi nav, ez vana bi usûl ez ji hev derxim, ez zanim çê bikim ku ez zanibim her gotinek were çi awaz jê re tê, çi awaz jê re xweş e, çi liyaqî çi ye, çi gorî çi ye. Hingî muzîka xwe fêm bikim yanî mero hem mane wel ez jî hez dikim û distirêm eva ti carî me re nakê hunermend. Te behsa te got ez awaz û helbestan çêdikim. Ji helbestên te te dane tu hunermendên derdorê te? Erê gelek ne helbest min dane, min stran hene min stran kamil daye wan e gotin û awazê min, hene helbest ji kesî din birine min awaz ji wan re çêkiriye. Gelek in erê di nav kurdê me de hene wexta hîn min li welat bû jî hene hevalê min ê ereb jî hebûn min dayî wan e jî. Awaz daye wan a. Baş e, Ewropa çi da canyar û çi jê ber? Ewropa Te keserek kişand. Erê, ji ber Ewropa Ewropa gelekî xweş e. Tu li Ewropayî. Ewropa aram e, Ewropa pak e, Ewropa mafê her tiştî û her kesî lê heye. Rehetî ye, gelekî xweş e. Dayîn û standina wan, însan tê de însan e. Lê wellahî ez çawa ji te re bêjim? Ti derê dinyayê ne wek welatê me re nin. Bi rastî ez bêjim. Ez li vir gelekî rehet im. Her tişt heye wek min ji te re gotî. Lê wexta ku tu werî ji dilê min pirskî tiştek tune. Her tişt wenda ye. Em miletekî fêr bûn em di nava civakekê de yanî civak wek malbat e. Civak wek malbat e. Li vê derê bira û birayê cuda ne ji hevdu îşê xwe ji hevdu tune ne, cîran û cîran tune ye, tîkilî tune ye, ew heyata îçtîmaî, civakî em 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 li ser fêr bûn ew a tune ye. Yanî an ez vegerim Rojava, ez karim sibe rabim vegerim Rojava. Ez vegerim Rojava jî ew a nema. Her kes li derekê ketî. Yanî mixabin ew bûyerê çêbûyî. Yanî topek li orta welat ket lo, herek bi derekê ket. Ji xincî ê ku jiyana xwe bi der dayî. Ewropa yanî ev e yanî niha tenê ez jiyana xwe ez ez çawa ez dijîm. Ez çawa berdewam dikim tenê bi muzîkê be. Ne muzîk be, ne stran û çêkirina stranê bin, bawer bike ez jiyanê nexwazim. Ez naxwazim yanî. Ez naxwazim berdewam bim. Ez naxwazim hebim. Gelek spas dikim ji hestên te, tu her bimînî û tu stranan biafirînî. Baş e, tu niha bi çi mijûl e? Niha her tiştê min di warê ewê de, di warê muzîkê de. Niha min stûdyo çêkirî. Ev stûdyo em cî lê rûniştîne. Pîroz bê ser xêrê bê. Sabî evana cî tomarkirinê ye. Yanî em kanin stranê xwe bi rehetî tomar bikim. Kanim Klîbê xwe jî çê bikim, dikanim muzîka xwe gişkî bi destê xwe çê bikim li vê derê. Ez niha di vê de mujîl im. Eva jî wextê dixwaze, eva kar dixwaze, eva yanî tu rojê xwe gişkî li ser vî karî bî naqede. Ez bi vê mujîl im niha. Te ev stûdyo ji bo tenê ji bo karê xwe û berhemên xwe ji xwe re çêkirî lê ji bo hunermendên din jî kanibin werin tiştê xwe tomar bikin? Ew ji bo min, min stûdyo min taybet e. Taybet e ji bo min tenê ye. Lê ew enaniyeta tenê yanî siba stranek te hebe dikanî werî tomar bikî. Spas. Ser çava. Erê. Di nirîna te de zehmetî û astengî Ewropa li Ewropa çi ne? Yew her carê Tenahî ye, tenahî ye. Her carê ez çêra Ewropa dikim ti keserekî. Ê ne ku tu dibêjî Ewropa ez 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 dizanim yanî ez li Ewropa me ez ne li welat im yanî ez bê welat im. Ez bê welat im. Yanî wexta ku em li li welat em ji mala xwe derdiketin lo tu bi hezaran dibînî tu silavê li wan didî û bi hezaran bi deh hezaran silavê li te din û te hemêz dikin û va caniyar û sûretan dikişînin. Strana xwe di vê serê de bînim, wê erebê de bînim, li ber wê mehelê dibînim, li ber wê dukanê dibînim. Yanî ez heme. Ez heme bi rengê ku ez dixwazim ez heme. Li vê derê ez hetanî sûkê herim werim ez ne kesî nas dikim ne kes min nas dike. Ez dibînim belkî hestên gava ku stran hunermendek dibe ji welêt cudatirî Ewropayê. Ewropa tiştek tiştek tenê dijî vî. Têkeve nav erşîfê min gîşkî êş û xem û û xemgînî ne lê gîşkî gîşkî girêdayê bi welat e. Gî girêdayê bi welat û miletê ji welat derketî çi bi serê wan bûyê. Tev gîşkî ev e. Ji Ewropa heger min tiştek bibira min stranek ana reqs çêkira min ê tiştekî Ewropî çêbikira. Ji Ewropa min tiştekî nabe ebeden. Ê na bi rastî te got tiştê ku li welêt çêdibin, dîmenên çêdibin te dî dagirkirin û êşkencekirin. Ji ber wê jî te got dibê ku hunermend ji ji miletê xwe ve nêzîk bê. Ez bêm hev jî girêdayê bi bi welêt ve. Ku heger welat heba û serbixwe ba Helbet te stranên govend û reqs çêkirana. Bêguman, bêguman wextê ku welatekî te heye, mala te heye, tu bi kêfî tu tu stranê reqs çêbikî û evînî çêbikî û bi kêfê çêbikî. Bes ez ê niha çawa tiştekê ew ê ji te re bibêjim ê xweşî bibêjim îro jî Efrîn çi bi serê wê tê. Ez ê çawa ji kur bêjim? Ka ji min re bêje. A dina tu zanî, zanî bi dehan min stran çêkirin Bi dehan min stran çêkirin û stranê min man, min belav nekirin. Min tomar kirin, min belav nekirin. Min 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 klîp çêkirin, min belav Eva Rûsya. 2011 min ji te re got min çû çêkirine û min hîşt min piştî heft heşt sala yanî hinkî rewş aram bû li welat min wilo min bes daxist tenê daxiste YouTube. Min neda televîzyona jî. Çawa çawa li ji ber straneke evînî reqs e û kêf e. Di pêşerojê de. Te çi berhem hazir kirine di rojên pêş de? Di rojê pêş de gelek stran hene. Ê min ma çawa bî wek xelek û zincîrê min çêkirî li dû hev de. Yanî timî meselan li stûdyo hinek stran hene. Hinek em teswîr dikin, hinek li cihê montajê ne, hinek li riya weşandinê ne, min nidayê televîzyonan e. Hema bes di vir de jî bi sedan hene. Bi pilik ne li cem min e, gelek awaz min xwe hazir kirine, gelek stran min xwe hazir kirine. Ev ha wek xelekekê timî dimeşê. Pêşerojê wek te gotî kurdasî yanî ez ji te re bibêjim gelek stran hene ez ê ez ê biweşînim. Stranên evînî ne yanî em hinkî em em wek dibêjê em tefael bikin rojine xweş. Belkî em bibînin wan rojên xweş. Bîtîrê wê hinek Filmên kurdî hene ez ji wan re muzîka wan jî çêdikim û hinek jî tê de ez ê stranê bibêjim. Filmên kurdî. Ev jî di pêşeroja me de hene. Film ev ji hin kesan re tu jê re muzîkê çêdikî? Erê berê jî min min muzîkê filmekê çêkir û di filmekê de jî min sê stran gotine. Filmên kurdî ne. Çûne festîvalan jî. Heta niha hîn diçin mehrecanatê duwelî em yên festîvalên mezin û ji pêşerojê jî ji xwe di stran ji min hatine xwestine ji bo filmeke din kurdî ez hazir dikim jê re. Baş e ji berhemên te wê kengî têkevin ber destê hezkiriyê canyar? Nêzik ez. Êşega dil, êşega dil a xelkê gişê hez kirî û a bi bi rastî ez karim bêjim bi milyonan xelkê jê hez dikir û êşega dil nas kirin. Fe ev stran ez ji nû de tomar dikime û ez ê bikim klîp û biweşînim. Yek ev e yanî. Tiştê din bira wek ew min û baxişê ew min yanî ji pêşerojê de bira mufacea bin. Nişkivanî bin. Erê nişkivanî de bin. Baş e. Ez dibêm te karê şêwekarî jî dikî. Min dikir. Ji xwe xwendina min ez finûn teşkîlî ye min xwend û ez xericîm di hezarî ez xericîm min min berda. Min salekê karê şêwekarî kir gelek li astekî xweş bû jî û ez hatim bidî her di jiyana min de ne lo wek yanî her du çavê min in. Huner û huner û huner ji xwe her du huner in. Lê hema dibê tu yekê ji wan veqetînî ji ber her yek barekî giran e. Her yek jiyaneke tevahî dixwaze. Tu nabê tu wexta xwe parçe bikî ez karim her duyan de pêşketî bim. Dibê ez taxa xwe wexta xwe hêza xwe gişkî bidim yekî ji wan ez yekî veqetînim û bişopînim. Ê min şêwekarî resim min sekinand û min Karê muzîkê tenê kir hemû jiyana xwe. Dîmen, ti dîmenên te yê şêwekariyê hene ku em hinekî lê sêr kin? Hene, di di kompîtera me de hinek hene lê ne ne hemî ne. Ê hanî sûret ji min re girtine û şandine piştî mal û tiştê û derê şehetên û xerab bûn. Hinek sûret hene. Hinek sûret em karin tiştine bibînin. Baş e me got em wêneyên te ji karê te hinekî temaşe kin. Çi wetayê didê? Ev tedî min xwe çêkirî ev sûret kevn e jî min xwe çêkirî wetaya vê. Li derê 23 şeşo 2013. 2013 ez li Kobanî bûm. Evaya te dît vê demê di vê tarîxê de min min karê şêwekarî terikandibû. Lê di vir de tulabê ê ê kulliya Funûn Teşkîliyê di dêrê Heleb qut bûn, me wana tedrîs dikirin. Tulabê cameyê me tedrîs dikirin. Min ji wan re tiştê wenî wek nimûne min ji wan re resim dikir. Hasil wetaya vayê însan bi xwe xwe çê bike. Yanî tu ne tu rûyê xwe tenê çê bike. Tu kesayetiya xwe çê bikî. Tu dixwazî tu bi kî bî, tu dixwazî tu bi çi bî di jiyanê de, tu bi xwe kanî xwe çê bikî. Ez dixwazim însanekî bi serkeftî bim, însanekî baş bim. Lê bê guman çiqas merî hewl bidê timî kêm e. Kemal ji Xwedê re binê va temam nebûye yanî ez ne temam im ji ber min her kesî temam tine her kesî gelek jê re divê. Ev xwe xwe çê bike. Ev wetayê va ye. Baş e. Li vê derkê yek din heye te bala. Ez saetê dibînim, demjimêr dibînim. Yanî ketiyê nêvi jî Erê. Di nîvî de te biriye. Erê ev ev demjimêra ku tu dibînî her saetek çûyî. Va li vê der. Danzê heftayê 2013 2003. Belê, her saetek ku diçe, dikeve, nema vedigerê. Însanek, însanek di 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 dîrokeke de reş de xwedî bû, di warekî reş de xwedî bû, heyateke bi xemgînî û bi êş xwedî bû, nîvê emrê wî çû. Nîvê emrê çû nema vedigerê. Ê mayî wî biryara xwe da wê derkeve ji va dîwarên çiriyayê, ji va ewê xwe. Lê wexta derket pişta wî xuz bû û ev siya li dû wî kaş dibe. Eva siryalî ye ev lewha. Siya li dû wî a berî wî jî siryalî bû. Siya wî kaş dibe eva êş û xemê wî ji wî naqetin tim dane dû wî ye. Ez negihîştimê te got Siryalî? Siryalî ew medrese ye Siryalî ye. Ew Raed el Siryalî ye Silfedor Dalî ew ew gelekî ew xwedî vê vê medreseyê yanî dibêjin. Baş e. Eva din a eva ya eva gelekî dirêj e. Eva mîtr û nîvek dirêjiya wê bi nodeh tiştekî wayê. Eva ya li şûna mama ji min re Wexta xwanî me şehetîn ji bin xwanî de binêre ev qetiyayê ev av hatî ser e rengî hemû çûne boyax çûyê yanî ew rengê xwe çûyî eva Romeo û Juliet di mêjiyê min de yanî Romeo û Juliet aşiq in weke evînî ye eva tebîrî ye teşkîlî ye ne tiştekî kuranî ye yanî cemaliyake yanî bes Çîroka wê taybetmendiya wê cem te tune ye? Na tune ye Romeo û Juliet çîroka wê eşq. Eşq xweş e ku di êvarekê de merî yara xwe bîbîne ew li vir maç dike û ji vir vedixwe hespê wî jî ji vir vedixwe. Evaya te dî eva laşê jinekê ye. Belê. Û bi xwe jî gîtar e yanî aleke musîqî ye. Ev qedr û qîmeta jinê yanî ku di destê kesekî hunermend yanî însan ne ne şert e hunermend bê zanê bi jinê re bidê bistînê. Însan însan bê, însan zanibe bi jinê re teamul bibe, jin jî wek aleteke muzîkê wê tiştê xweş bi dengê xweş bidê, nexme û awazên xweş wê bide ye. Ev ev e yanî ne ne tiştekî bitîrî vê kûr e yanî. Temaşevanên me bi dawî bû bernama Stran û Seman bi vê xelekê li gel hunermend Canyar Kobanê. Gelek spas dikim te xeleka me û bernama me dewlemendtir kir bi rastî û destê me ji te naqatê lê dema me bi dawî bû. Tu dixwazî tiştekî bêjî gotina dawî? Ez dixwazim spasiya we bikim dilxweşê delal gelekî bi te re rehet û xweş bû dema me. Ez televîzyona Bersîv spas dikim, kesê paş kemîran û derhîner spas dikim, tamaşavanê me Hezkirina min ji we re bê sînor e, bê dawî ye. Ez hêvî dikim bi dilê we bê. Belê, em ê bi stranekê ji dengê Canyar Kobanê bi dawî bikin û heta xelekeke din her şad bin. Baş. Ev stran jî a min e berî a dawî bû yanî ew ji nû ye yanî nû hatî weşandin. Kerem ke. Bes e dîlber. Pişt min dakî di ber min ralê xwe li bakî Poz bilindî serî rakî Wana wira dest kuştime Farsî min kirin zindan Dilim tê da miştec derdan Bi te tenê têye berdan Jan dûrî te me Farsî min kirin zindan Dilim tê da miştec derdan Bi te tenê têye berdan jan û gûrî te me. Ay lê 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 Way lê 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 Ay lê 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 Xûniyê te me Ay lê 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 Way lê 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 Ay lê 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 Hêsîrê te me. Eger ev dil diyar biba neda kesî lê wê yê te ba. Heger mirin bata siba ez razî me lê wê mirin. Ji êsrê min derya bûn şûr ji ber her du alî sor. Diran ketin belek bû por jan gûrî te me. Ay lê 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 Ay lê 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 Ay lê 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 Xûniyê te me Ay lê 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 Way lê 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 Ay lê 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 Hêsîrê te me. Vê carê ji bernama Stran û Sema em derbazî mala hunermendekî dibin xwe ji gundê Burcê ye ji herêma Efrînê. Te muzîk bi awayekî fermî fêr bû lê tu li cem xwe fêr bû. Gava Efrîna me hate dagirkirin. Te tu stran çêkirin li ser Efrînê? Ji berhemên te yî dawî çi bû? Tu stran te bi hunermendên din re çêkirine? Piştî tu bûyî mamosteyê muzîkê, te li tu dera muzîk xwendin dida? Tu li Almanya jî beşdarî tu ahenga û şevpêrkên hunerî bûyî, çima te tembûr berdewam nekir? Projeyên ji bo rojên pêş de te tişt li ser rê heye?